Demekê dirêj e Akra kevn bi temamî hatiye piştguhavêtin. Û piştguhavêtina vê bajarê gileyeka zû li dûv xwe dirûst kiribû li van salên dawiyê de. Lewra îro panêlek ji bo vejandina Akra kevn hate rêkxistin ku kesên pispor di vê panêlê de beşdar bûbûn. Ji bo nîjankirina bajarê serî. Ekîd ev e xir yanî karekî akadîmiye dê hête kirin. Em ê di wê qenaetê de ev kare xir jî dê bi rapor digehîte Encûmenê Wezîran ji layê me ve û dê gehîte wezaretên peywendîdar. Ji pê ximet hindê ku eger budce hatine terxankirin hizir di hindê de bête kirin ku em karekî ciwan bo Akirê bikin, Akirê ya kevin. Nûnerê dukandarên Akirê ya kevin di vê panelê de beşdar bû. Ew dibêjît, Divêtin ew pêşniyar û biryarên di vê panelê de hatine dan bi zûtirîn dem bihêne cêbecêkirin û akira kevin pêtivê bi projeyên stratejî heye heya ku careka din ev bajare sax bibîteve û bikevîte ser pên xwe. Ev rastî bes weke pêşniyarek an biryarek lê re vê panelê hate kirin rastî em hez kirin ku bête cêbecêkirin. Yanî bes gotin nebîtin yanî bîte waqi û praktîkî. Ev rastî me çendî pêşniyarî çê nivîsîn heke mecaleke bû dê terh kein bû birêz xwe yê berêz do ku okirê serî pitir pêş kevîtin. Bes heke em berê xwe bikeyînê meselen dibêjîn parkekê an muzexanekê an berdêrê qişlê şûlekê lê bikin ev rastî okirê pêyîn dê pêş nakevîtin. Îllayî meşarî'et mezin stratejî bêne vekirin. Meselen bo nimûne meselen rêka serê okrê meselen bi nehlê ve menteqa Barzan ve bête girêdan dewşên ew hewlatiyê tuêrê bên seredana okrê bikin. Pisporekî aborî jî bo Kursatnews aşkira diket, eger ew pêşniyar û projeyên di vê panelê de hatine diyarkirin bihêne cêbecêkirin, akira kevin dê li gelek boran de pêşveçûneka mezin bi xwe ve bînît, wek kêmbûna rêja bêkariyê û seredankirina rêjeka zor a geştyaran. Bi rastî projê veşandina şarê kevnê Akrê projeyekî strastîcî ye. Çunke tête hejmartin wek kilîleka serekî bo vejandina aborî ya menteqê hemê. Projeyekî mezin e hemî layekî ve xwe digirît çunke rêja bêkariyê kêm diket. Jêrxaniya aborî dirist diketeve. Kertê çandinê bi xwe ve digirît, kertê pêşesaziyê bi xwe ve digirît. Li van salên dawê de piştî ku akîra nû hatiye avakirin, bi temamî akîra kevn ji rûyê xizmetguzarî û hatina kiryar û geştyaran bo bazarê û manava fermangên hikûmî hate piştguhavêtin û ev bazara niha pitriya kasibkarên wê mayne bê xudan, ev e ji bilî ku ciwaniya akîra kevn wek xwe nemaye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.